Desteya Ciwanan û Werzîşê ya Kantona Firatê ew jî civîna xwe ya salane li Hola Şehîd Hecî ya Meclisa Cîbicîkar li Kobanê li dar xist. Di civînê de rêveber, endamên nivîsgehê, Desteya Ciwan û Werzîşê û Kongra Star beşdar bûn. Piştî deqeyeke rêzgirtin, rapora salane ya desteyê hate xwendin û geşedanên siyasî yên herêmê hate şîrovekirin. Civîn bi eşkerekirina plan û pêşinyarên ji bo sala nû û tekeziya li aktîvkirina ofîs û meclisan li bajarok û gundên herêma Firatê de bi dawî bû. Yan jî diçe dereke din. Di vê salê de gerek gelek kar û xebatên pîroz hatin meşandin. Taybet meselen mînak neh turnuveyên futbolê hatin meşandin, sê turnuveyên pîng pong hatin meşandin. Her wekî din pêşbirkên bezê, pêşbirkên hêzê, heman demê tevlîbûna li ser giştî turnuveyên di asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hate çêkirin. Mînak di sala borî de sala 2025 an ya ku wê niha dawiya me bîbînê Di tevlîbûna turnuveya ya gencan li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya futbolê tîma Yanaya Kobanê ya yekem derket. Heman demê tevlîbûna turnuveyên basketbol jî hebûn û gelek çalakiyên me yê din jî kar û xebatên me çûyîna bendava Tişrînê, bendava Berxwedanê hat çêkirin. Vekirina stadyuma Şehîd Bawer Agir di nava vê salê de hate çêkirin, sê rojan jî berdewam kir. Bi awayekî xurt ji alî him alî werzîşî û çandî de bi awayekî xurt hate meşandin. Herî girîng ji bo girîngî dayîna nifşê nû û nifşê nû avakirin û perwerdekirin jî Akadmiya Zarokan hat vekirin. وبأن الأوضاع تشاهد حالة من الهدوء السياسي والعسكري.